دەستپێک کێنە من سوورخۆنج باژارێ کۆبانî me nav malbateke welat Parîzê mezin bûm. Destpêkê tiştê ku bandor bûmî ez şehîdên şoreşê bandor bûm û seroketî bandor bûm. Ji xwe yanî sedan bekî şehîdên me xortên min ciwan şehîd ketin axa me da keçên me şehîd ketin. Ez wan bandor bûm, ez tevlî bûm, tevlihev pejê bûm. Ji xwe xwasteka min zaten nav vê pejê da ez şoreşgerek bûm. Xwasteka bavê min bû jî ku ez bibim şoreşgerek demê pêş. Ji xwe ku berî şehîd bikeve got ku ez şehîd nekevim ez ê bi xwe te tevlî bikim, ez dixwazim tu şoreşgerek bî. Nedî va tişta ji ber ku ez neh sal bûm şehîd ket ama min jî gotina wî xwasteka wî pêk anî ez bûme şoreşgerek îro. Destpêkê xwasteka bavê min ku ez bibim şoreşgerek bi xwe bi destê xwe min tevlî kir ji ber ku xwasteka wî bû. Lê va roja nedît. Di 2017 şerê Reqa de gişta asta şehadetê. Ez îro hatim ser tirba bavê xwe. Ji xwe nez bes teneke çû me. Îro hevala wî me. Îro hevala xwe yanî ki hevala xwe ez ji bo wî û hevalê wî şer bikim. Heta dilopek xwe di canê min de heye.